Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestagfiruhu. Neûzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallahu rabbi vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ey temaşewanê hêja, Xwedayê Teala nesîb ke îro em ê ders û we'z û nesîhet û munebîhat û îrşada xwe li ser ehlê bîd'at û tiştê ku Resûlê Xwedayê Teala negotiye û di Qur'ana pîroz de ne mewcûd e, em ê li ser wa mesela û nebaşbûna wan a kêm ê bisekinin. Îro bê goman axîr zeman e. Em di heyamekî wisa de hatine Resûlullah eleyhîsselatu weselam dê wê rast û çep, wê heq û batil, tiştê baş û pîs tevlîhev bibin, hem însanek mumîn be hem însanek wesfekî nakê wê kufir be, ew ê axîr zeman di heyamekî wilo were ku însanek navê Xwedê û Resûlî nakê bêje lê îstiqamet û şopayî nakê dijmintiya Rebbê xwe pêvtir ne tiştek e, Îro em van jî dibîn. Îro piştî Resûlullah sallallahu aleyhi we selem 1450 sal derbas bûye ey temaşewanî hêja we berî Resûl û Nebî û xetemê pêxember û ewliya û temamê qenca Hezretî Muhammed Mustefa sallallahu aleyhi we selem ji Adem aleyhîsselam heta Îbrahîm aleyhîsselam ji Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam heta Muhammed Mustefa sallallahu aleyhi we selem 124 hezar pêxember, resûl, nebî hatine û vana dawa tewhîdê kirine, gotin werin bêjin la îlahe îllallah, werin bêjin îllallah, ji xeyrî Xwedayê Teala ti rebba, ti senema, ti pûta, ti însana ji xwe re nekine mebûd, nekine ê ku we ji tinnebûnê anîne abûnê û we ya hukm û qanûnê beşerî li ser xwe qebûl nekin. Yanî îllallah manaya ji xeyrî Xwedayê Teala pêvtir em ti ti reb û îlah û qanûn û nîzam û duzenekê ji xeyrî hiqûq û qanûn û hukmê Qur'ana pîroz em qebûl nakin, em redda wan dikin, em înkara wan dikin, em dijmintiya wan dikin, em eks û zitt û û dijê rê û şopê xeyrî îslamî ne. Mana wê nake ew e ey temaşevanê hêja. Lê wela îro em hatine heyamekî wilo Te dît zemanekî Xwedayê Teala Îbrahîm Xelîlullah, Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam di zemanê gotiya de, di zemanê Babîla de şand ku însan dawetî tewhîdê bike û ji xeyrî Xwedayê Teala pêvtir ti Rebb û îlaha qebûl neke, ji bo wê nakê mucadele kir li ber Fîreû, li ber Nemrûda û li ber Dihhaqa û li ber wa însanê ku Rebbtî û îlahtî dikirin digot em nemirdin, em em ji me re mirin nîne. Em zarokê Sum'eşa Xwedayê Teala ne ser wê alemê Xwedê me şandiye em bûye mezinê we bûne Rebbê we. Wanê ku wilo gotin li ber wana kê rabû got kî La îlahe îllallah ji xeyrî Xwedayê Teala pêvtir ti mebûd tune ji xeyrî Xwedayê Teala pêvtir kesekî ku tiştê baş û qenc hukm û qanûn ji însana re bişopîne kesek nîne. Ji bo lo Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam li ber wa Nemrûda, li ber wa Fîreûna û li ber wa Dihaqa serhildan û bavê tewhîdê û rehber û rêzan ulul ezmê ummeta Îslamê Xwedayê Teala Resûl û Nebî hem jê re suhuf yanî sayfe şandin jê re pertûkek şand bi wê pertûkê dawa rebtiya Xwedayê Teala li ser wê alemê kir û temamê pût û senema temamê Dehaq û Nemrûda înkar kir û li ber wan danî hinek însan pê re îman anîn û ketine şopa heqiyê, ketine şopa rastiyê, hineka jî li pey nefsa xwe baz dan, îsyan û masiyet û nisyan kirin, Xwedayê Teala jî ezabê xwe û temamê xezebê xwe ji ser wan şand. Îca ey temaşewanê hêja, Xwedayê Teala kengî Resûl û Nebiyekî tewhîdê şandiye, piştî wî heyamek çûye, însanê ku li pey şopayê çûne ê ku salih in, ê ku qenc in, Ê ku bawerkar û lawekarê dînê xwe ne, xwedî li wê wê tewhîdê derketine. Lê hinek her daîm derketine li pey masiyetê û tiştê batil û menfeet û meqamê xwe û rûniştina kêf û eşqa dilê xwe û zengînkirin û dewlemendiya birîkê xwe bi hesabê wênakê dînê Xwedayê Teala tehrîf kirine, rê û şopê wa Resûl û Nebiya xera kirine, pey re Xwedayê Teala piştî wanakê dîsa Resûl û Nebî şandine. Heta Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we selem xatemul enbiya pêxemberê en paşî. Xetemê yanî en paşê wan kî artiq li pey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we selem tir resûl û nebî hew tên. Ê go bi ê were ji xwe li gora îslamê îrtîdad ke ji dîn dertê eleqe û eleqe û me'nakî nake wî dînî re namîne. Îca ji bo wilo yanî sebebê dersa me we'z û îrşada me ser wê ye. Resûlullah sallallahu aleyhi we selem Ebû Hureyre rîwayet kiriye û di Sehîhê Buxarî û Muslîm û Darîmî û Îmam Ehmed Ehmed bîn Henbel di Musneda wînakê de eynî keza Gaban el Kurdî jî bi rîwayet û sîlsîla kurê wînakê Meymûn el Kurdî jî Resûlullah sallallahu aleyhi we selem ev hedîs jê ew kiriye çunkî Meymûn diçe ji bavê xwe re ji Gaban re dibêje kî ya bo dibêje Ta tu jî dostê Muhammed eleyhî selat we selam e. Tu walîtiya wî jî kiriye, tu walî înakê bû jî, tu li balê maye, rûniştiye, tu di we'z û sohbetê înakê de, di civata wîna de maye. Çima tu ji Resûlê Xwedayê Teala tu hedîsa rîwayet nake? Dibêje kî min ji Resûlullah eleyhî selat we selam bihîst, bi tirsa wê nake ez hedîsa ji Resûlullah eleyhî selat we selam rîwayet nakim. Resûlullah sallallahu eleyhî we selam esteîzû bîllah wiha got, Men kedebe eleyya muteemmîden felyetebbeww meq'aduhu minen nar dibêje kî Resûlullah sallallahu eleyhi we selem got kî kî li ser navê min vira bike tiştekî ku min negotiye bêje bê Resûlê Xwedayê Teala wiha gotiye tiştekî min nekiriye ku bêjin bê Resûlê Xwedayê Teala wiha emel kiriye bera ciyê xwe di dojê de yanî bi erebî di cehenemê de hazir bike Ew însan bi va îftira wehya Xwedayê Teala xera dike, rê û şopa Xwedayê Teala davîje tehlûkê, bi sebebê nakê Resûlê Xwedayê Teala di hadîseke sehîh de, Buxarî û Muslîm, hadîs numerasiyana kê çar e, Sunneyê Darîmî de jî 594 e de, Îmam Ehmed bîn Henbel di Musneda xwe de 9146 a de Wiha gotiye, Men kezebe aleyya muteammîden felyetebbew meq'aduhu minen nar, Kî li ser navê min virrekê bike, tiştekî ku min negotiye bêje, tiştekî ku min pê emel nekiriye bê Resûlullah wilo emel kiriye, bere ciyê xwe di dojê de hazir bike, bere haziriya piştî mirina xwe ji bo cehennemê û dojê ji xwe re binivîsîne, bi sebebê vê îftira ku avêtiye min û tehrîfa dînê Îslamê kiriye, Cînakê agir û doj e. Heta di Necm sûresî de Xwedayê Teala wextê ku behsa Îsra Mîracê dike, dibê Wema yentîqu enîl hewa în huwe îlla wehyu yuha, ew pêgamber, ew resûl, ew nebî, ew ew şivanê xelasiyê, rêberê daweta tewhîdê Muhammed Mustefa sallallahu aleyhi weselem ji nefsa xwe xeber nade, ji nefsa xwe şor nake, Îlle çi gotiye, çi we'z û nesîhet û munebîhat û rê û şop şanî we dabe îlle wehy ye. Yanî Xwedayê Teala ya bi metlû wehy em dibêjin Qur'ana pîroz ya jî xeyrî metlû wehy em dibêjin yanî ew jî sunneta Muhammed sallallahu aleyhi we selem şop û jîna wî nake ku çawa derbas bûye însanek heyata xwe nîzam û duzena xwe ser wê nake deyne Ew jî jê re ferz e, Xwedayê Teala vê jê dixwaze. Heta ayeteke pîroz de Heşr 70 de Xwedayê Teala dibêje, Muhammed Mustefa sallallahu aleyhi we selem çi bide we, wî rajnê û men'a we çi ji bike, çi ji we re bêje bê ev ne baş e û neqenc e, nekin xwe jê dûr bisekinênin, men'a xwe jê bikin. Eger ku hûn ji Xwedayê Teala bitirsin, Îlle winê xwe xelas kin. Însanê ku li gora nefs û hewa xwe û bi îteatî û bi sebebê masiyetê riya Xwedayê Teala terk bike, neûzû bîllah Xwedayê Teala ezab wî nakê sehf şedîd e û û heyfa xwe jî sehf giran ji însana hiltîne wiha dibêje heta ayet-î kerîmeyê de Wema atâkumur-rasûl fexuzûhu we mâ nehâkum anhu fentehû wettequllâhe innallâhe şedîdul îqâb. Dibêje kî ji Resûlullah sallallahu aleyhi we selem ser navîna kê re dibêje ew pêxember, nebî, resûl, şivanê xelasiyê çi bide we rajnê. Yanî ji we re çi helal bike bêje bê ev li gora qanûn û hukmê Qur'ana pîroz û li gora tewhîda Xwedayê Teala ev ji we re helal a, hûn karin bi vî şeklî emel bikin. Welew kî zewaca we, welew kî şuxulê we û karê we û dewlementiya we û mal û mulk û zarok û muamelat û ehlaqê we her tiştê we na kê wextê ku Resûlullah sallallahu aleyhi we selem ji we re tiştek şanî we da got ku ev ji we re helal e di vir de ti neqs çi ti kêmasî nîne li gora vê na kê heyata xwe bidijînin dibêje Resûlullah aleyhi selam Xwedayê Teala di Qur'ana pîroz pertûka pîroz de dibêje wî bikin. Û Xweda dibêje kî ew Resûl men'a we çi bike ji we re bê ev ne baş e, ev ne qenc e, ev ew ê roja qiyametê bibe sebebê masiyeta we û ezab û û ew ke ezab û xezebê Xwedayê Teala bîne ser we, dibê xwe jê jî dûr bisekinîn û ji Xwedayê Teala bitirsin. Bere xewfa Xwedayê Teala di dilê we de hebe, çima? Înnallahe şedîdul îqab, Bêgoman Xwedayê Teala wextê ku însanê Xweda Resûl û Nebî û wehyî û riya heq û musteqîm jê re Resûl û Nebî şandin û wîna jî bû dijminê wan a kê û dijmintiya wan kir û wehya ku Xwedayê Teala ji wan re Resûl û Nebîya re şandiya bêje bê ez Xwedayê Teala qebûl dikim lê wela ez Resûl û Nebîya û Qur'ana pîroz û Încîla Încîl û Tewrada pîroz ez qebûl nakim. Xwedayê Teala me xuliqandiye lê weke weke heywana me berdaye sikaka û ser rûyê alemê gotiye ama li gora nefsa xwe, li gora kêfa xwe heyata xwe bijînin, bidijînin. Dibêje wextê ku wilo bêje ew însan dijmintiya Xwedayê Teala dike şîrk û kufrê datîne. Bêgoman bi sebebê wênakê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem bela ku sunneta wî jî wahî ye, her însan ji sunneta Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem li gora îlmê xwe mesûl û mukellef e, ji bo wilo gotiye kesek bere tiştê ku Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem negotiye weya Alim û ulemayê îslamî özellikle mufessîrê sunnetê ev hedîs ne sehîh e. Ev hedîs mevdû e, hineka ji zikê xwe berdaye û hukmê hinakê nîne ku yek tiştekî wilo bêje û got mellak û alim e û yekî bîd'atçî û bêje bê wela ez ez mellê alim ez melle û alim im û branşa min ilmê fezîletî ye û virr û derew û bîd'ata derxe Îşte Resûlullah aleyhîsselatu wesselam dibê, Men kezebe aleyya muteemmîden felyetebbeww meq'adehu minen nar, Ê go wilo bêje û wilo bike û tiştê go di Îslamê de tune bin, bi virra û derewa û li gora nefsa xwe ji bo go pertûka binivisîne û bi pera bifiroşe însana xwe li ser zikê însana, li ser milê însana xwe dewlemend bike li ser navê Resûlê Xwedayê Teala Û û li ser hukm û qanûna îslamî û wehya Xwedayê Teala virr û derewa bike û bi bîd'at û xurafa bel'emtiyê bike û însana ji rêç û şopa Îbrahîm eleyhîsselam û şop û rêça Muhemmed Mustefa selallahu eleyhî weselem derxe û wan bide pey bîd'at û xurafa weke weke keriyeke pes Yanî ku yek şivan berê wan dide kurê wextê ku diçine lat û zinara jî hîç pêşiya xwe nadin wextê ku mêşinek xwe davîje ji wî zinarî diçe li erdê dikeve dipelixe dimire lê ê êdî jî li pey baz didin. Îşte Resûlullah eleyhîsselatu weselam de kî wilo însana întiqalî kufr û û rêya masiyetê bike û ji daw û şopa Muhemmedî dûr bike Cî wînakê di dojê de hazir e. Bere ew însan xwe ji xwe ji agirê cehnemê û ezab û xezabê Xwedayê Teala re binivisîne, bêgoman wî însanî îxanet li dînê Xwedayê Teala dike, îxanet li sunneta Muhammed Mustefa sallallahu aleyhi we selem dike, îxanet ji Hezretî Adem aleyhîsselam heta Hezretî Îbrahîm, ji Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam heta roja qiyametê temamê însanê oldar û alîkarê dîn û xebata Xwedayê Teala dikin îxanetê li temama dike, ewqa gunehekî mezin e, ji bo wilo ey temaşewanê hêja Resûlê Xwedayê Teala wextê ku munebîhat û û şîretek li me kir, gerek em li ser bifikirin, mijiyê xwe bişuxilînin, em bêjin kî Xwedayê Teala me mesûl dîtiye bi wehyê, em tev mesûl in bi pirtûka pîroz, bi Qur'ana bi Qur'ana pîroz Em tev mesûl û mukellef in, eger ku em bê La îlahe îllallah, ji xeyrî Xwedayê Teala ti me'bûd û îlah, ti kesê ku qanûna deyne û hakîmtiyê ser însana bike û bê ev helal e û ev heram e, ev baş e û ev ne baş e, ji xeyrî Xweda pêvtir kesek nîne, bi sebebê nakê bêgoman ê ku me afirandiye, ê ku me ji tinebûnê aniye hebûnê, ê ku rizqê me û nanê me û teamê me û sihhet û. Tenduristiya me dide me û ziman û eql û fêm û xweşikiya sifat û sûret û rû û zarok û mal û dewlemendî û xênî û çiqa ser wê alemê heywanat û nebat hebin, çiqa dehl û çiqa fêkî hebin, ji bo me xuliqandî ew Xweda hakimê hakima ye. Yanî ji wî pêvtir kesek nikare bêje bê ev qanûn ji we re caîz e, ez ji we re vê helal dikim, vê heram dikim. Ê go bêje taxût e. Ê go ji xeyrî Xwedayê Teala bêje bê hukm û qanûnek heye û gereke win vêna bikin û bi îstîbdat û bi te'dê û bi zortiyê û bi tehdîd û û bi bi zulmekê wê bîne ser însana, însana mecbûrî wê bike. Ew însan, ew kes, ew qanûn, ew dewlet, ew beşer, ew jî Dehaqek e, ew jî Fîreûnek e, ew jî taxûdek e û dijminê Xwedayê Teala ye. Ji bo li Xwedayê Teala dibêjin ji kesê ku îmankar û oldar e, kesê ku baweriya wî nakê bi Xwedayê Teala heye û bawer dike ku roja qiyametê heq e û û Rebbek û îlahekî me ji tinebûnê aniye hebûnê, ew jî Xwedayê Teala ye ku wilo bawer bike, ser wî însanî ferz e ku îtaata Muhammed Mustefa sallallahu aleyhi we selem bike, riya Resûlê Xwedayê Teala bimeşîne û li gora nefsa xwe şopa ji xwe re daneyne. Ey temaşevanê hêja, heta li Elî Îmran 31 de Xwedayê Teala di Qur'ana pîroz de wiha dibêje, Est'îzû bîllah, Qul în kuntum tuhibbunallâhe fettebi'ûnî, Dibêj wa ji wa re bêje ya Muhammed Mustefa sallallahu aleyhi we sellem, eger ew ew însanê ku dibêjin me îman bi Xwedayê Teala aniye û em bawerî Xwedayê Teala dikin û ji me his dikin û bi devê xwe dibêjin ji wa re bêje kî Ê ku ji Xwedayê Teala hez dikin û bawer kirine ku afirandina însan bi destê Rebbil Alemîn e û yeqîn dikin û oldar in û lawekariya xwe ser Îslamê datînin, bere fettebîûnî, bere tabi'ê te bibin, riya te bimeşînin, bere şopa te bimeşînin, bere tiştê ku te helal dîtiye bere helal bibînin, tiştê ku te heram dîtiye bere heram bibînin, gereke ji Quran û Sunnetê dûr dernekevin. Ev Elî Îmran 31 de ye. Fettebîûnî, Bere tabi'ê te bibin, riya te şopa te bimeşînin. Yuhbîbkumullahu we yexfîr lekum, Hinganê Xwedayê Teala jî wê ji wan his bike, wê gunhê wan a kê jî ef bike, kêmasiyê wan a kê hunda bike. Nahêle ku melek jî pê bihesin, nahêle ku cin jî û pîr'ebok jî pê bihesin, Nahêle ku însanê ku di eyb û qusûreke însanekî musliman bielime roja qiyametê wî jî bide ji bîrkirin ku roja qiyametê ti delîl û îspat tine bin ku ew însan ezab bibîne. Û ji bo lo wetteq dibêje, Weyexfîr lekum zunûbekum wellahû xefûrû rehîm, Xwedayê Teala saf ef dike û saf Merhemeta wî nakê zêde ye û hifza însana dike. Di vê ayeta pîroz de jî wiha dibêje, Ey temaşevan hêja! Ji bo lo Xwedê ji we razî be, însanek gereke vê ji xwe re pirs ke. Însanekî ku tiştê di Qur'ana pîroz de tune be û bîd'at be, weke ku ew hedîsî şerîfa serî de me Resûlullah aleyhîsselat weselam got, dibêje kî wextê ku însanek bibîne ku Bibîne ku tiştekî ku Resûlullah sallallahu aleyhi we selem gotî negotiye, gereke men'a xwe jê bike, jê dûr bisekine. Çima bi sebebê çi ey temaşeyanê hêja? Çunkî Resûlullah sallallahu aleyhi we selem, Men kezebe aleyye muteammîden felyetebbeu meq'aduhu minen nar, Kî tiştekî ku min negotiye ser navên bêje, bere ciyê xwe di dojê de, di cehenemê de hazir bike, ew însan ehlê nar e, ew însan ehlê dojê ye, dibêje. Ji bo lo heta ji wer tiştê ku Resûlullah aleyhîsselatu wesselam qenc bi sunneta xwe tetbîq û tetbîq nekiribe û negotibe, filan mellî gotiye, filan zatî gotiye, filan însanê ku dertê televîzyonê meşhûr e û û û virr û derre û xelet tiştê di îslamê de tune dibêje, wî nagotiye nebêjin. Tiştê ku Însanek di heqê Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem de bêje, gereka hûn jê re vê bêjin, ka sened û mesnedê te çi ye, te li ser çi vê dibêje, li gora kîjan mezheb, meze îro çar mezhebê me heq in, eynî keza ne heb kuliyatê hedîsa hene. Bi hezara, bi dehhezara, bi sedhezara alim û ulema hatine. 124000 nebî û resûl hatine. Xwedayê Teala wehy ji teva re şandiye û û ê ku alim e warisê Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we selem jî wana jî şopa Resûlullah sallallahu aleyhi we selem dijînin, wê rê de dimeşin û dixwazin ku em jî sîratel musteqîm, riya rast, rêya û rêçika ku Resûlê Xweda tê de derbas bûye em jî di wê rê de herin. Bêgoman Resûlê Xwedayê Teala di Sunna Tirmizî de îlm 39 de û eynî bêgoman 46 de wiha gotiye, Enne Nebîyu sallallahu aleyhi we sellem qale dibê Resûlê Xwedayê Teala wiha gotiye, Men ehya sunnetî feqed ehebbenî we men ehebbenî kane me'î îlel cenne. Kane ka dibêje kane me'î fîl cenne. Resûlê Xwedayê Teala dibê kî ji me kî sunneta min tetbîq bike, tiştê ku em kiriye bike û tiştê ku em xwe jê dûr sekinandî xwe jê dûr bisekinîne, ew însan ji min hez dike. Ê ku ji min hez bikin jî bê goman wê herine cinnetê. Ev mizgîna Resûlê Xwedayê Teala ye. Ey temaşewanê hêja, Xwedayê Teala me ji hîdayetê û tewhîdê û rê û îstiqameta Quran û Sunnet dûr nekî. Rebbê min ê ku ji we'z û nesîheta ji xwe re dersekê derdixin û tobe û îstîxfar dikin me jî ji wan binivisîne. Xwedayê Teala ji me teva razî be, Rebbê me ji hîdayetê jî dûr neke.